Navê min Mamîko ye, Mamîkoyê Cindo. Em xaxa ji êla Sîpkan e. Ez xaxa tîva 34 bûme. Lê dokumenta da 36. Em şeş zar bûne. Sê kur sê qîz. Du birê min xwişkeke min dimirin. Ez du xwişkê xwe sax. Peyra şer dest pê dibe. Bavê min dibine eskeriyê. Esa jî tîva 40 sisiya ser şeherê Kurskê tê kuştinê. Em ji welatê Qersê revîne tîva 1918. Em tîya 19 İzmîrê de bûne. Mala me bûye, mala Hesenê Miho bûye, mala Eyûb bûye, mala Apê Silo bûye, mala Zabit bûye, Zabitê Mistê, mala Lezgî Bedo bûye. Ya paşê ji İzmîrê em tîva bîstî hatine vî gundî, Eko. Belediye Heko kiriye Şemî Ûso, bavê Gogê. Ev ciyê avayiyê me mala Bekir Begê. Sê sala tê de xulam bûye. Apê min Xudo re got û Xudo here gorskoma talînê, karî ji van gundê der dora gişkî xweştir Heko ye. Heko hin sêlava wî heye, hin. Heft mal, mala Xwediyê Emer bûye. Mala Egîtê Şemo bûye. Hesenê Miho bûye. Mala Zavit bûye. Mala Suliyê Sado bûye û mala Hemîdê Miho bûye. Têda mêrê baş hebû, malê di qonaxê rind hebû, mala Eşiyê Tozo, mala Efendiyê Baro, mala Hesê Çerkez, mala Suliyê Sado, mala Osê Silo. Gele di malê di mayî. Cemateke hey, cemateke qedirgir, êla Sîpka cemateke zaf qedirgir e, cemateke temiz, cemateke marîfet. Ew cematê de ma hetanî tîva 1941 hatê şerê Ûris û Nêmêz dest pê bû, mêr tov kirin birine eskeriyê, pey re xelk hete tengasîke zaf giran. Temamiya welêt da sal, ne tenê Heko. Û cemat hindik hindik ji vî gundî kişiya. Yê çûne Tiblîsê, yê çûne Batimê, yê çûne Rewanê. Pey re hetanî şer xelas bû. Tîva 45 Hatê şer sekinî, halê cematê salekê dida dîsa pey re pak bû. Tîva 49 dîsa nan giranî bû. Cematê qolay derbas kir. Cime dîsa hindik hindik kişiya çû. Dikişe hetanî îro. Niha ji vî gundî 130 malî maye 30 mal. Cemaeta me jî niha temam derbazî Ûrisê tê bûye. Çûne Krasnadarê, çûne Yaroslavê, çûne Gorkê, çûne Volgogradê, çûne Novosibirskê. Milet gehev bela bû. Erê wele kîjan xêr e wele Xwedê wî bike. Cimeteke enzel bû vî gundî de. Hewal gaziyê vî gundî, dev dawetê vî gundî û caxê miqem vî gundî de bû. Mala Pîr Hesenê, mala Pîr Simo, mala Şê Mîrzayê. Karê vî gundî merîne baş bûne, rixmî vî gundî rind lê ketû, hîmî vî gundî rind lê ketû. Di a xwedê vî gundî bû, cemata vî gundî bû. Şehrê tîwa 41ê hetanî tîwa 45a 13 merî çûn bê ser bê berefe hatine kuştin. Berdo çû 25 sala Amerîkayê, 25 sala kişand tîwa 60 şara vegerê hate vî welatî. Tîwa 65a bîstê hûnvarê Tiblîsê wefat bû, cinyazî wî anîn gunda heq kirin. Axa wî dîsa kişanda welatê wî, gundê wî. Hekola hatiye çavkendê. Mêr baş çûn naxir. Hatine kuştinê bê ser bê bere. Vê darê bibe mirazê min pê bibe. Ser çavê min hatine koma xwe. Xwedê min bêqedrî milet neke, bêqedrî neke. Mala me mala me çar bira bûne. Apêm Xwedo bûye, apêm Qijo bûye, bavê me bûye û apêm Elî bûye. Ra me rayê her çara vejî. Her çar jî mirine. Malê di berê, malê di meqerme di berê, malê di baş. Pê gotina mezin a, gilîkirina mezin a. Ev malê enzel temam çûne mîratan. Niha ji wan mala nefer tune ne. Mala Mihey Fêro metam şerê lê ma. Mala Xaliyê Qaso, mala Valîko lê ma. Mala Îbiyê Heso metam Zebo lê ma. Mala Sefo metam Henna lê ma. Ew malê metam Zebo ma û Bondo ma. Mala Apê Hemîd metam Şerê lê ma. Şîrin Pilên çû, Memo jî mir. Mala Memê Fqaro Birê Miho. Bavê heft qîza bû. Mala wan çûn mîrata kese lê nema. Kurtê Şîrin tîva 39 hetanî roja ji gund derketine heta tîva 91ê serwerî vî gundî kirine. Serwerî vî gundî bûne. Ew bûye Cemalê birê wî bûye. An tiştekî mezin vî gundî re kir, cehalê vî gundî re, îtîlîgilçiya vî gundî re. Qisa jî Têmûrê Teyî û dîrêkterê şikolê bû, Mirazê Seyad nexagayê gund bû, dersdarê şikolê bû. Wana cehalê vî gundî giş dane ber xwendinê, gişkan mîşina kar kir çû çûn Sten, yê çûne Hamasarana, yê çûn xwendinê di bilind. Çikirina ka jî koç kirine, çûne Krasnadarê ne, zarê wan civin derbas dikin, neferê wan civin derbas dikin. Wan me rihê wan be. Wan gelek tişt dikir seba vî gundî, seba hurmeta vî gundî, şînê vî gundî, şayê vî gundî, dev dawetê vî gundî, tertîbeta vî gundî. Wan tiştekî mezin kir. Ya bavê min em sê zar bûne. Ez bûme Meyûbiye Zeynûbê, du xwişkê min. Niha çar zarê me hene, çar kurê min hene, du qîzê min. Gotina mezin a kalikekî me yê dirêj heye, qelender. Qelender çûye endabiye birê Emerê kalikê min bûye. Birê wî mezin bûye. Wextê Evdo dimire, Evdo dimire. Evdo bavê wan bûye. Qelender Emer Gozê diya wan xwe dike, navê Gulê bûye. Dênca mezin dike, esa tê diqewime, Qelender hema serê xaltîne diçe. Diçe dertê aliyê Wanê, nêzîkî çiyayê Sîpanê Xelat, gundê Birn û Bilaxê de. Digije, diçe digije maleke axa. Ku axayê wî sa merîkî hey bû, issa merîkî îsaf bû. Got ew qelender ne dide xebatê, ne dike şiva, ne dike gava, ne jî dike xwe. Dide ber xwendinê, şikola gunda qelender dixwîne. Famî wî zaf ye, got zaf zane bû. Got dersdara wekî jê re ders şirû vekira, got ew wî sibetirê da sê cara dersdar got. Qelender zewicî bû, dabû xwendina bilind, berê digotin hucre xilas kiribû. Xwendarek lapê qewet bû. Zewicî bû, jina wî jî êzdî bû. Sê kurî wî hebûn. Sê kurî wî hebûn. Qerebadî, Mecmedî, Ahmed. Qerebadî ser şerê Geliyê Zîla tê xort be ne zewcî be tê kuştinê wextê Maksîm Tîtal çûne welatê Romê geriyan seba mala wana çû rastî Memê hat beledê êla Sîpka. Ewî temam hûrgilî Tîta re gilî kiribû, Maksîm re gilî kiribû. Wekî çi cûreyî bûye. Du qîzê wî hebûne, sê ji kurê wî hebûn. Navê qîzê wî, navê yekê Zehîra bûye, navê yekê Zeynep ye. Lê kurê wî mala Ahmed, mala Mecmedîn, zuretê wan hebûne. Çûne Sûriyeyê. Çûne Belgiyayê, çûne Şwêdiyayê. Wade bê em karin rastî hev bên, bigerin, hev bibînin. Rikneta Emer jî heye şikir sax e û rikneta Qelender jî. Apê min ego çû pênc sala ber şêr. Sax, silamet, nihate birîndarkirinê, sa ber şerê tîva 41-ê, zivirî, îca çû ber şerê Yapûn. Yapûn jî alt kirin, paşê zivirî, aza bû, pê emrê Stalîn gele pêşkêşî, mêdal, dabûnê de û vegeriya hate welatê xwe. Got wîro sisêye birê te xurîne zenga diranane çavê min qey ter nake peya bira şere dora min nefîl ame cinyazê hovanê sê bira maye navne yara sebê heta êvarê berî tavê peya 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 loyo were wemê qilêça biguhêzin serkî waşa. Bira ara kêl mûşê me ra bîne kuloçî waşa. Çend gula bavê. Dengê tivinga ara Kêlmûşê bi keve geliyê qete ewînê here yê sêro paşa ra herê peya oy bira hew edûre cî gazî may. Zeman sihat qewimî, bi sihat qewimî em herne kîjan welatî jî, em herne kîjan dînê jî mîna nivîra Êrmenistanê nîne me re. Mîna miletê Êrmenistanê nîne. Miletekî marîfet miletê Êrmenî, miletekî navî namûs, miletekî hurmet, miletekî qedirgir, miletekî eşîr. Rojekê miletê me re pirsek negotine. Rojekê miletê me tam nekirine. Seba xebatê yê xwendî biya tê de dixebitî xwendina xwe dikir, xulqa xwe dikir, her yekê pêşekar pêşekartiya xwe dikir. Êrmeniya 70 sal e dimînin Êrmenistanê de nava vî miletî de rabûn rûniştandinê nemane. Şînê şayiyê me navan dihame xweykirinê. Nav namûsê miletê me navan dihatiye xweykirinê. Cihalê me temam, zarê me hînî zimanê Êrmenî bûne, hînî zimanê Ûrisî bûne, xwendinê bilind xilas kirine. Temamî xwe pêşe ye. Malî ava miletê Êrmenî re. Ha mecal dane me, ha xwe bûrix daye me. Em jî dijîn dengê me, îrawîkê me temam beramberî yê Êrmeniyan e. Niha cemata me diçe Ûrisê tê bona yekê diçe wekî xebat tê de tune. Xebat tune cemat dixebite. Wekî xebat hebû yek cihê xwe nedixebite. Îro jî wekî nêta me heye em bihêlin herne Ûrisê tê bira Xwedê oxirê bide me. Tîva 36a xerciyan tê gundê me. Na 36a nîye. 36a xerciyan tê kuştinê. Tîva 33ya ve 32 da bûye hewa tîva bûye. Seyadî rehmetî gilî kir. Got rojekê me dîna xwe day da oftokat hinda mala me sekinî de mala me wisa gunda bû. Ew cihê tendûra me na û me hat kura sekinî helayê wila awayî mala Bekir Begê wana hişê bû. Xwe şer got oftokat wila sekinî oftokat lê qavî ku yekê peya bû şofêr peya bû ku yekê dîş peya bû ku bûne sê meriya. Yanî ku gundî hatin ber derê we top bû. Got bavê te jî got herek ez ê mîlîsî bû bavê min. Erê. Got herek ez ê mîlîsî bû got cindo jî hatin malê. Erê. Got cindo wana cînar hatin îna top bûn got destê xwe kirine destê wî. Me ew nasiya xwe da wan got wele ez axasî xerciyan im tên komî kazawarê Hewestanê me. Erê. Got rûnişt ew kir got xeberdan got bavê te jê re got got hevalê xenciyan şikola çê dikin divê haykakan guxêrî heman. Aş çê dikin divê haykakan guxêrî. Tokê didin divê haykakan guxêrî heman. Hê çê zêkan guxêrî heman got çûn baxçika. Çira gundê me de çê nakin? Gundê Îzya de çê nakin. Got xeber danê pêje got bavê te fileyke zor xeber dida. Got gere dirêj heq xeber dan got ew cefa ku ew xwî dinivîsî. Kardoganê wî jî got dinivîsî. Got got yê nîza sart bavê min re got. Got tu bê hat cûr karêriya ave tê bîne. De hingê jî av wan ewa da axwa da dima xwe tê de dûne qas. Xalê Seher got got Êterê û Xezalê jî ava me bar ket ez anîm pêdiro kava danîm lewra berdênî. Erê hema bavê min diçe şerbik pê da diketîne. Deja wana danî te parselî. Erê ewa naparse hema wisa tîne. Bavê me pê da dike qurma wa tîne. Aha. Tîne tê de dibê dibê gêr xencê biximî. Me kes cûrê na. Dîna xwe bi erdê were şikir. Ev çi ecêb e? Ku hûn vê avê dixwin, ku we ku ku şûşeyekî bînin, dagrin ez xwe re bivim mitulgekî. Erê got bavê mitulge anî hat, kê mitulgeyê xwe li ser ku got yê lîtrê bû. Ya ya qeso. Got cindo tije av kir, got pînek dîrî xist, anî hat got gote şofêr got got da cîkî ser nez. Gûy di siyar bû lê da çû. Got siyar bû lê da çû gûy de nok pêsîra bavê te ketin. Got got wele wî meka çêkayê bê te bigire fe. Te çi risat kir? Te çi ew ew didanê? Te çi ew pirsa didanê? Erê. Got law bezîne. Got va te biliye meka heta êvarê çêka bê te bigire fe. Ê ku çêka nake tê de bi gotî de. Yanî goy de qehne helda bûne danê. Çû got heftê derve bû got wala trûbê hatine trûbê avê. Ava qalinê. Hatine Anayê stansîya Ana hebû. Hatine Anayê ereba bişîn bira bînin. Goy de emir kir ew av ji heçikê ji heçikê kişand anî heko. Ew trûbe wana xerciya hanî hat aş ne henda golê aş hebû tê Erê erê min bîsî ew gol ew aşa çêkirin ew şikola me kemna ew şikol çêkirin. Ew tepê hikmê xenciya bû. Pêça pêça pê hingî hingî xenciya bû. Koy mişke diket xenciya temam dike nav piranê. Temam gundê me de çêkirin. Kulûb çêkirin, giradaran çêkirin. Ew wek sernavê gundê me bû. Hakoy Cirmoxê. Hakoy Cirmoxê. Ji herçikê erê. Ji hertikê ji xwe re 50 kîlometre bû. Dur me kişand anî heko. Lê kam kam Derzarê Efo. Pêşî Derzarê Efo. Silêmano Efo hîrê tirî şikol. Yê ewil. Erê yê ewil. Paşê paşê kê bû pey Efo re? Pey Efo re. Pey Efo re şikol hate dadanê. Şer dest pê bû. Şer 41. Şer. Heta tîva 42 û 43. Paşê carê hemû hingê kirin. Yekî Pîrmelek a ku navê Îraç bûye gelek. Ew bû dîrêkter hêna me de. Hêna me de ew bû dîrêkter. Xortê Cemal, Wezîr, te re bêjin xortê hingê, Qanatê Pîr. Ewana temam ber destê Dezarê Efoyî bûn. Şkolê de, şkola xwe de. Ew jî bû şkol jî, her jî Ursî bû. Pîrmelek re Lêwon Serkişyan hate wî de dîrêkterê me bû. Hêna me de Lêwon bû, Lêwon Serkişyan. Yê ka bû? Yê Qelîca Taxê bû. Erê. Hetanî me xelas kir weke dîsa pey re xebitî. Pey ewî Nezarê Etar jî Ursî dida me. Kuştibaz jî. Xaçîk Mabûçan ewî aşxana gul û şû dida me. Neyta fele dîsa ew. Nêrûn Zakaryan vê axê bû rengûm karûbarê te'lîlê. Ya tola pîranî bû, Receba bû û Zuxurî bû. Jê re digot Berava, jê re digot Berava. Erê erê. Berava. Û Hesê Qedî ev e. Ya tola. Ya tola. Mêrê baş gel tola hebûn. Em ê kiştê tev camê re xwe şer dikin. Mêrê sultan. Ser xwe bû. Osê Kakil. Eliyê Temo. Egîtê Aqo. Ordiyê Kortê. Paşayê kurê Efû Cahar bû, Exortê Setene bû. Berîkê beriyan xwendî. Xaço vê abrê rabû xwendina bilind xilas kir tê gunda xebitî. Agronom te çend sal xebitî. Qewî ji xwendî bû, bavî ji xwendî bû. Law kara bêjim ya Xaço paşê wextê Cemalê rehmetî ji koç kir hate vira Ûrisê tê Cemal dîrêk dibû. Niye teslîmê Xaço kir. Xaço saleke li daj dîrêktirî kir paşê de hilşiya. Hîna Xaço de hilşiya. Cimateke hey bû, cimata Gelto cimateke hey ji qeder giş, siyonet, hurmet. Baw hingê şîn şayê hingê jî ne colekî mayîn bû. Hingê ser hev dişewitî, ber hev diketi. Na emrê Xwedê mirin biye be'liya. Pê nagirî hev hewaliya. Erê mirin kor. Erê korek pîrek dimire. Min mirina cewra kor. No ta emir heye law. Hîç cewra nemire. Qîza Eşo hebû. Ku tê Şîrin. Car bû. Ew jî qîz bû. Hezo, navê wê Hezo bû. Her sibe dem gund ket, tê bîra min jî rewandî. Got wela ku tê îşev Hezo rewandiye. Hema hê ew malê Receba gi gundê me de ne. Neçûne tu 20 mala. 25 malê wan gund e. Rewandiye rewandiye. Eşî Tozo Çend awayê xwe nezanê. Ne pirsek, ne çêrek, ne gelî, ne gotin. Biriye, biriye xilas. Ne ya hingê rîspî hebûn. Qeydê wê heye. Gere hebe ortê me cor re bêjim pirs bê zelalkirinê. Erê, eşîretî. Erê, eşîretî bê zelalkirinê law. Wan re jî, wan re jî, her seriya re jî. Înca wextê diçin mala Eşo pev kevin. O pişînî rehmetî bavê Kordê. Dibêje Eşo, dibê Eşo, dibê mala te ava te ça tap kir. Erê got got şîrîn te girî xwe xilas kir. Got got erê. Got got wekî min ew pirsê sar wan re bigotana. Îja îro me çav li vê hev binêriya. Îda pevketina me kêrî çi dihat? Mervatiya me îda kêrî çi dihat? Ew kêmasiyê miletê me ne. Qîz xort in, reviye reviye. Agor ku loma jî ez çend avayê xwe nezirim seba roja îro. Ez tu em vira min rûniştine çend dibên merîfetî siyanet tune em çavê hev dinêrin. Ku lê wekî me ew pirsana bigot em nikarin ba tu ser nanê xwe rûniştana. Ku û rera jinê edeta dinê heye. Ev bi hev kevin. Çi mêrekî baş û eşîr tozû. Benim tiya 50 80 bû teqrîben. Em hatin gelî kirin got Barzanî hatiye got. Em ne gunda me. Na hatibû lê geriyabû çûbû mala apê kotî nan xwarin hêna çû. Hingî hêna hêna Tomasyan da kêm ku mîkardarê Hestanê Tomasyan bû. Got mala apê kotê de nan danîbû nan dixwarin. Got Barzanî got Tomasyan got ez teweqe dikim seba xatirê min îsa Înstîtûtê Hayestanê 25 meriya hinde bila bê kanîşo bikevî de. 25 meriya emirkî bila bê kanîşon hilde. Îsa jî hilda 25 heb. Alî ax baranî alî men tune bûne. Cemaeta alî ax baranî. 25 merî çûn ketûn bijim yê ketû ya doxdira yê ketû ya ma hebûna gundîkiyê yê ketû ya ana Stanbûjiyê 25 merî ta cî war kiribû bê kanîşon. Îsa jî xelas kiribû wana. Baba li civata ax bar xandî bûne. Civata ax bar xandî bûne. Sonra ew temam yê ax baranê bûn. Riya teze, radyo komîtê, lawka re bêjim aliyê aliyê xwendinê de yê nivîsarê kitêba nivîsarê dersdariyê temam ax baranê. Cem me vê axirê tenê Keremê Seya çû bû dîktir. Kerem. Yani wekî wan kes tune gundî. Temam ya ax baranê. Mala tava Têmûrê Lêşo dadaxwazî têxê gal bû, dadaxwazê Hewastanê. Têxê galê wî ewil bû. Başça pê tehsat bû. Têmûr, Şawo, Ezîz. Ewan sê bira bûn. Her sê bira jî Şawo, Têmûr ve Hênebûn dadaranê de dixebitîn, birê wan dinê Ezîz ew li Moskê dixebitîn. Ewa çi berekê bûn bo? Ina Sîpkî bû. Sîpkî bû. Sîpkî. Ya baran. Yê camiş xwanî bû. Camiş xwana mezin. Nav jer dibîne hele gez. Hele hele. Belê navê ço camiş xwan bû. Vê axirî me cora bêjin gaz dikirine hele gez. Hema bavê min hat lawika re bêjim got em ji Sêvastopolê derbazî Krasnodarê bûne. Nêmê sor daye me em derbazî Krasnodarê bûne ez milê xwe yê çepê jî birîndar im. Zendê. Erê. Lawika re bêjim îda pey re tune bû tiştek. Tune û hetanî vê axiriyê vê axiriyê Martê bi Sêrdî zewican gundê Alûcê. Îja camêrekî mezin bû îda wê hêlê. Navê wî Efo bû. Bûvkî bû. Ewî min bihîst bû seba wekî ez kurê Cindo me. Ji hate cem min ewî me pirsî. Got tu kurê Cindo yî min got erê. Got bavê te ça bû? Min got bavê min çû berşê me hat. Got ez bavê te got em ser topê bûm. Got bavê te xandî bû. Ew serkarê me bû, got em jî paçiniya wî dibûn erê. Got em çûn hetanî şeherê Kurskê. Ser şerê Kurskê. Ser şerê Kurskê got gule esa dihatin mîna baranê, tamî teylokê biharê. Got ez were birîndar bûm. Got ez birîndar bûm, got bavê te wana ma. Got ez kirime samalyota, got ez tenê nîbûm. Got min gelek berî birîndar bûm. Got em top kirin kirine samalyota, got samalyota me çû Nowosibirskê, Vayênî Gospîtal hebû. Got em were kirine Vayênî Gospîtalê. Got wî dî lawo nizam. Bavê te îro hate kuştin, tişte tune bû. Eva derecê wî şerî bû. Şer nîbû ew zilm bû agir bû. 30 mîlyon esker hate qirrê mala tawa we. 30 milyon eva zar zar zeman dibêje. Agir got ezîm de ya pey re îra gund hey hindik hindik pey şêr re îra halê cimatê hey xweş bû. Halê cimetê hindik hindik xweş bû di paşê xwe re îra herçê koç kiribûn çûbû çûbûn îra şêr de çûbûne Tevlîsê. Lê çar cimata cimata gundê me gelek çû Tevlîsê Tevlîsê xelas kirin. Berçîbûn bû tinebûn bû Xwedê Tevlîsê şêk ke. Pêşiyê mala Efendî barê wan a çûn Receba. 25 malê wan bû gundê me de. Temam kişiyan çûn. Temam merîk nema. Pey ra lawkê em em dibêjin lawkê Dûzgê çi hat. Mala Hesenê Qaso, mala Usvê Hewê. Ewana kişiyan çûn. Pey ra îda hêdî hêdî tek tûk çû. Welatê Qersê 16 gundê Sîpa bû. Dûzgê çî? Êngûkî, Bacerû, Taşnîka Çixreşa, Hesencano, Şîrûkî, Eme Çayîr, Dîgora Xirabe eva mala axê tê de bû. Mala Elî Axa Dîgorê de bû. Sîçan, Kose Sogitrî, Eyle, Eyla Sinco digot. Sûsiz, Qela Qela Baro, ew Tîkme. Tîkme lawkê Bûvka tê de bûn. Şkola Ûsî û gundî de hebû. Baceriyê de jî hebû. Gundê Kelêra bû Bacer. Û Dîgore Ağıyla. Na Dîgora Ağıyla tune. Dîgora Xiraba. Dîgora Filada. Ha ya Filada. Ya Filada dîsa şkol hebû. Ew de dersê Dîgore de bûn zamanê Ûsî. Êngûkê de mecûr re bêjim gundê me de fila patirûn çêdikirin. Patirûn. Erê. Apê min xwe da. Ala Romê ne? Erê lê gunda Êngûkê de çêdikirin. Îja lawka patronê wan a ji wan re dikirî, bêjim çi bi hat bê perê wan da, patron ez da. Erê. Îja dibim merî dîtibû. Ya tesbî. Yê çardaxê. Erê. Ewan ê difirote wan a. Apê min xwe digoyê pêca wext e. Em tevayî wî şixulî dikin. Got qereqişê payîzê ne. Rozgar he goya wî ê hinekî zibir bû. Dengê başlex ew mecûr re bê dikine serê xwe. Hat davîtin, hat davîtin ew ê baş in. Apê min xwe got ya min başlex serê min e. Got lê ya xaltê rûto jî ya wî papax sêrî ye. Erê got başxê xwe havîtiye ya wî ya vîtiye. Got hewa sar e. Got em çûn dakene geriyê dî dûzgê çi got cê me kifş e. Wek em kî derê bixwêvin. Ew gele wextê em li hev re. Ew dibe digot em çûne cihê xwe. Got ew jî ji wira şikeftê derketin hatin. Got bi hevatin got dûr vekirine gazî got got Xwedo xalid îtibar tune fişekê xwe ser tivinga derxin. Got bi Xwedo got got xalid got got çi ye Xwedo? Got got mîrza varanê zelal e. Ew ê me bikujin. Ça ku bo ewa çiqa wext em tê hev re alişvêrişê dikin, geliyê xwe devê wan derneketiye. Îro wê pirsê me re dibêjin. Yanî gum go patron li ser tingê dernexin. Çeqmaqa wê xin bila patron ser be. Xwedê wan çûn min. Ku em ça çûn min nêzîkî hev ku yekî para xwe da ez girtim û her di qolê min min û yekî jî xar digirt. Got niha ew ew başliq stûyê min de be. Başliq digvêje. Dixeniqîne. Erê dixeniqîne got min pa qasî destê xwe kiriye vira wekî nefetsin. Ku em hev dibin tînin. Ku em bê fesal girtine para va. Apê min xwe do got min nav qada got min anî kire binxa. Xwe perçê kir got min kire binxa. Got min kire binxa. Got min masa erdê re kaştê bi çût heta gîşme tivikê. Got min tivika xwe da. Got min tivik hilda got min kirek devê lûlê kirek guhê wî ber wî. Got serî lê bera bera. Erê got ez rabûm ew Xalit hê hev dibin tîne. Yê denê hevalê wî ya. Erê naka dapim xwe do got ez tivingê difitilînim. Xalit dide ber çav dikim Xalit tîne. Got êdî mecal te nebû got min got Xalit xwe bide alîkî ez ê gulê ew devê tivingê tê me guhê wî. Disa ke gule te nekir serê xwe dixwest ke gule te nekir. Erê got got min gule ew ji gule kir. Got me da patronê xwe û gelî derket. Apê Qudûnê de hec kuşt. Pey neketin ew neketin ne êdî. Na lê pey neketin. Lê pey neketin. Ne wê bûn êdî. Rojekê apê xwe de got payîz e. Got me yek mekinê xwe kiriye. Me cor re bêjin got me yek mekin kiriye germ mermê xwe me giş hazir kiriye ew kiriye got me kiriye têra got min got ez herim apê Simo re bêjin Simî Haco aşê wî hebû yê wî malê Dûzgê çêda. Çika bira rû kîngê wê dora aş bide me weke min birim bihêre. Apê min Xwedo got ez çûm. Kum dîna Xwedoyê gelek bar bi ber derê oşin, erebe ne, haşa bidirêjin, qontir in. Yanî got yê pêce got. Got lê merî wira tune ne, merî girt birdo di rê oş dan. Got tivinga min cem min e. Got ez were bi hewalû meydan, dûrî xwe nakim. Got min derê oş ha vekir, got Simî Haco jî rûniştiye ser kêvir kevir tûj dike. Got min Simo destê xwe min re kir. Erê got min ça destê xwe min re ha kir, got min fehm kir. Got tu navê meriyê yê kuştî ne? Were. Çîçke ew dikeve ortê ha wade bêjim deh deqe ye. Dikeve ortê kur û dibêje yekî derî ye diwîn vedikir. Hev re dibêje. Divê no te hundir. Kur û divê dibe xwedû bû. Jê re apê Simo divê zanî çi ye. Divê ew ê hêja derî vekir xwedû bû. Divê cihê xwe de giran rûnî pey nekeve. Hûn derê xwedû we gişt akuje we yekî bernade. Nîşana û nîşana kesan serê kewî dîs xilas dane. Îdî ne ji bo bir derê. Apê xwe bes hatim xilas. Apê Simo ne ji bo ew derê. Wî dest hatim xilas. Got paş ew bira derê. Zirê dayî kê ye ma û em kê? Sê kurê wî hebûn, Cemal, Şîko, Ahmet. Çîçek, Gulîzer, qîzê wî bû. Kurekî wî jî Şewtî navê Misir bû. Kete tendûrî şewitî. Ew her sê lawik yê perîşanê bûn. Lê Ûsiv yê ew ê wî xezayê. Nav aîla Sîpko de mala xaltê Erû maleke kifş bû. Elî Mamikê. Lawika re bêjin dibe şerê Hesena û Sîpka. Mala Uzbaşî Axa wê hênê axayê êla Sîpka bûne. Axayê êla Hesena jî hebûne. Hingê gotin Hesena naka jî divên Heseniya. Ew her êl dertên ça naka divê razbîla tevîye. Siyar dibin diçin rastekê rastî hev bên weke çiqa çi pirsa wê zelal kin. Erê. Elo, Elê Mamikê, mêrxasê êla Sîpka bûye, mîrê Satenê. Eliyê Bêco, eva xortekî êla Hesena bûye. Siyarî dertê orta meydanê, divê ez dixwazim şevavê axê terakçiyê Sîpka. Bira min re derê meydanê. Uzbaşî axa bî ew kur bîye. Kurek û tenê bî. Şeva tenê. Elo divê keko ez ê herim dersa şeva. Divê law tu ça herî? Derketiye aşkera divê şeva vê axê. Şeva ve got tu başqe hene kurê bi tenê. Axê li eşî disekine ez me em nas dikim. Elo divê dewa kî sana hespê wî sê sal ye, nivzîn ye. Got bira hespê min siyar be, hespê min hespê nêr e. Meydanê dide hev, çi coreyê bixwe de bifitirîne. Şeva û hespê wî siyar nabe, hespa xwe siyar dibe. Wê hênê hela hê qirme tune bûne. Ewan çekê dingê pê şer kirine, jê re gotine demaçe. Demaçe got pê barûdê ev saçmê naka ça avtoma seva Volkswagen herasan hene ne ew dikin. Got gere te dest dest berdayî ser ne 10 metra 15 metra başê dikuşt. Ya na wê de got û tepîniya wê diket. Qewata wî de tepî. Wî coreyî. Here ku çeka xwe hiltîne û dertêne meydanê. Dertêne meydanê dajon. Ber her re diçin tîne. Vir da wê de lawika re daw cemacî gundê demê re. Got me hatin ber hev sekinî ew gule berî wî da ji berî min. Her de jî. Got ma şeva vê axê orta meydanê mir. Emrê Xwedê hate ser. Got sîbka cinyazê xwe hilda bir. Got Hesen got yê dî jî birîndar e betal e. Yê Hesen got ew jî ew xortê xwe hilda bir. Bire lawka re bêjim de ew e ew kur e. Agir dila dikeve. Erê got çend ava cematê erê bûrxê dide cematê ew dike dibê şeva vê min gîzmeke binê peniya we ketiye ber xwe nekevin şîna giran nekin erê de got gazî elo dike dibê eloyê min dibê çi ye de elo zanibû mala wan rê dirbê wan yê Hesena kure dibê hele here binêre Çika çav ne sax e yan hatiye emrê Xwedê hatiye ser. Şeva ewil diçe ser hildikişe ser xênî kulekê re lê dinêre lawika re bêje dîna xwe dê de kulfe dorê sekiniye lê ew xwe davêje ew asa nakeve. Erê wî sax e here. Vedigere tê jê re dibêje dibê wele keko divê ez çûme ku kulav jê re danî û kulav erdê Ew wira bû, dûrî ji tije kulfet bû. Ew jî min destê xwe davîtin, milê xwe davît. Hela hîç sax e. Yanî got got de eloyê me here nava cimetê. Yanî got ma şeva bin da. Got hela îşev şer e. Lawika re bêjin elo dişîne, elo şeva du da diçe, dikişe ser kulekî dîna xwe didê da. Erê kula vana wê danîne sere şemaqî kişane ser, kes dorê tune. Kî dizane hatî miriye. Tê divê keko wele emrê Xwedê hatiye ser. Ê divê şikir, şikir law. Divê şevavê min heyfa xwe destê xwe helanî. Erê. Dê ero mêr êsa tune bû. Nava êla sîrka de mêrxas bû. Got ez xwesiyan got îro ketine topraxa Erebstanê de. Got Ereb de serkarê wî gundî û êlî Ereb. Got hespekê tîne tê gid Sirmerî Mehmet Paşa re divê kîjan siyarê te lê siyar bû ez ê hespê pêşkêş bikim. Kîjan kore vê hespê çi? Got dane te tu lê siyar bû te erdê xist. Da Têmûr Têmûr siyar tîne erdê. Merdê me. Xwelese got gelek lê siyar bûn. Got qeymez gote Mehmet Paşa got ku bûrixê bide min ez siyar bim. Îznê bide min. Wî kerem kir. Qeymez hespê siyar dibe erê got cimat biye lê meş dimeş. Cirîdê dinê re çika wî hespê çi be. Got qeymez hespê kir nekir nikar qeymez bavê te. Erê got meydanek du dirsisî darê ku hat ber wan re derbas ba ha axa lerin re ha ya mêrê maqûl re. Erê. Got hespê peya bû, got hesp dirêjî ereba kir, got got na tiştê sa tune. Ew hespa te ez pêşkêş dikim. Di hesta Erebistanê mîna ça niha divê Mercedes. Hespê nabûn erê. Niha para bêjim ew hespê pêşkêş qeymes dike. Memê tê. Memê sax Memê sax hat. Ê qeymes mir gul. Qeymes wara dimire îca Xwedê tên dîsa tên ew ê malkê. Ha dîsa tên ê malkê. Dîsa tên viya wan dîsa wara dikeve. Tê ku divê kalê qeymes bûye. Divê wara qeymes emrê Xwedê hatiye ser divê. Me çav kirine gotine ku siyara me hat. Divê ez te bihar nakim. Divê ez te bihar nakim, qeymes wextê vira bû, çend roj bûn vira bû, dîna min lê bû. Serkarê we, axayê we gelek çavnebarî lê dikir. Wî qeymes daye ku takirinê. Tu newêrî bêjî. Memê re dibêjî. Divê tenê min re bêje çadira wî kîjan e. Te jineke xwe xwe re biribû. A got got çadira wî ew çadira hon e. Fêza çadira da çadira wî ye jina wî ye. Ez vî karî te îro pê nekirî. Divê ziyayê me ez ê sivê berim ger ew sax negije mala xwe. Erê sibe safî dibe jina kulfe de kulfe berî mêr radibe. Ê derkê berdê dîna xwe dê marek xwe lê girtiye diçe. Marek der bin mezin bûye çi bûye. Vedigere Sirmenî Mehmet Paşa re divê divê Xwedê xêr ke marekî wî xwe jê li çadira me girtiye tê. Hê nav ciya dane. Nav ciya dane. Divê de qema min bir re bîne ez wekî serê wî ji bin min re hê navê dinê ye. Heta gotina wî ew tofê xwe davêje me çadirê ve. Çadirê ve dike ortaxa. Ku parxanê xwe kir ku min cegerê. De tovê me re heta vêya dike ku ew dêla jina wî çaqe merdabûna we xencera qet qetî kir. Got ya wî got. Got bo Mehmet herî ziyara bêjî min malê xwe ziyayê xwe malê de nêre nedikir. Min çi bixwest ew jî dikir. Min da oxira qeymes bira lê xwe şeral be. Heyfa qeymes min destê xwe ala. Hako da bûme ez qîza Hako me bûka Hako me. Ez bûme tîva 39a. Qîza Ecûyê Dûko me. Birazî Ahmedê Şewiş. Ev gund de ketine mala bavê min çûne Hokdên Beyranê. Paşê wira daweta min kirin ez zanîm ev gund dîsa. Ez qîza gund im bûka gund im dîsa. Em heft bira sê xwişk in. Birê xwe re bêjim em gund derketine tenê zara birakî min gunda maye yê dinê çûne Yarislavê du hev yê din jî emrê Xwedê hatine ser birê. Navê xwişka min Eyşane ya mezin, Seîde, Ezîze, Mîroye, Egîte, Filîte, Rostem e. Navê heft birê min. 58 ez hatime gund. Birê xwe re bêjim şikir çar zo kurê min hene, du qîzê min in. Xwedê mirazê wan gişka neferê wan bike, min zarê gişka zewicandine, qîzê wan dane mêr. Ez îdî mezin im 82 salî me. Îdî em çi em hatine vira Volgogradê dimînin. Xwedê mirazê wan bike, tev jî malê wan hene, xwe re dijîn, dixebitin. Îdî birê min, ew îdî çi bêjim. Gund qe mesa derbas dikir qe tiştê sa tune bû. Kerî Sûriyê me hebû, em xwe xwe diçûne ber malê xalo. Ceme xweş bû, cinet bû ceme. De îdî em derketin lo. Zorê me hatin em me ji da îdî mane neçar em ji lêxistin hatin. Navê xwarinê êzdiya lo. Pêşiyê keşke, helîse ye. Kirçik çêdikirin. Kifte çêdikirin. Sebdew çêdikirin. Xaşîl çêdikirin. Girar çêdikirin. Îdî çi? Jajî çêdikirin. Helîse çê dikirin. Ê me çi çê nedikir, xwarinê me yê gişka çêtir bû. Xwebîna vê xwarin barinê van dera nîne. Xwarinê berê baş bû baş. Kifte bû, helîse bû, şorbe çê dikirin, girar çê dikirin. Gund emrê gunda zêde bû lo. Emrê gunda xweş bû. Xemla kulfeta Êzdiya hingê gunda diman, kincê Êzdikî, karin bêjin navê wan çi bû navê kincê Êzdikî em zanin her dêre mesela başqe başqe navê wan a dikarin bêjin. Başqe êlek bû, qolik bû, birê xwe re bêjim kincê Êzdikî bûn, kirasê wan bêmane kêlekê xwe morî dikirin, kofî didane serê xwe, birê xwe re êdî hêna me de tune bû. Ew hêna bêrê hebû, lê hêna me de îde kofî mofî tune bû. Îde me rind derbas dikir gunda de, qe qe cinet bû gund. Lê dawetê hêziya hingê ça datine derbas kirinê? Cinet bû law. Datin em dişûne goma. Îca ofir datanîn cim'e kulfet mêr ser niştin. Kulfet dikete çirpîkî yê mezin. Cihal diketine dêz de, xort diketine destê xorta. Birê xwe re bêjim, îca temamî kincê qeytankirî, lêntkirî bû, kincê berê kinc bedew bûn. Xwe dikirin, îca kerema Xwedê bû. Êlengê diçûn bûk ji gundekî mayîn bayan pê çi diçûn? Hingê erebe tune bû. Siyabo Yosê ber derê me re zerê anî pê erebê. Pê erebê anî hatin birin. Hingê erebe bû, ofto be oftiyê se piya disekinin bûk tê de. Ez xwe xwe wektin bîranê anîm, elek ez ê wî hevrazî. Ez peya kirim, gişk lawik peya bûn, got hevraz bilind e na hilnakişe. Birê xwe re bêj bi tanî xwe jîgulî tune bû, monaka ew tune bû, ew oftiyê berê. Lê qe gunda hingê hûn hatin kulfetê emrê mezin navê wan çi bû qe têne bîra we? Erê lê gogê bû, gevez bû, birê xwe re bêjim jina Sebrê bû, navê Siltan bû. Birê xwe re gelek bûn. Gundî me kulfetê gund gelek bû û bedew bûn jî kulfetê gundê me. Heyf bûn cînartiya berê zaf heyf bûn. Hayê vina diyan nakanê ne la. Hûn hatine vira, vira çawa ne emrê vira çawa? Di emrê vira xweş e tişkî navêjim. Xwedê nefera xwe ke gede çin xwe re dixeftin em jî xwe re hundir danin dikin dixwin îdî emrê gund çawa. Kuriya cînartiya gund de dikin. Ê ez heta xweş im cînartiya kula cînartiya gund dilê min derna la. Cînartiya me jî zaf heyf bû, gundê me zaf heyf bû. Divê sera Zerîfê bîye. Seva qîza Kok Axa. Seva qîza Kok Axa dengê wan hatiye, xwastine wana jî nedaye da. Lew êzdî ne ew kurmanc in. Hal zewac wî cûreyî bûye. Lew qeza bigîm de şerê wan dest pê dibe. Şerekî giran diçe ortê de. Şerekî bi heya zortê de diçe. Ava wî çemê re digot çemê Ebexê. Wextê ew şera qewimî esas ew bû. Got xûna wî av dikişiya. Av dikişiya. Got heta niha jî heta niha jî. Niha jê re dibin çemê xûnê. Heta naka jî niha wî çemê re dibin çemê xûnê. A wî cûreyê lawika re bêjim her çemayê derba wiha derkete welatê Ûris. Hat tê ce padşê Ûris cîwar dibe jê re divê divê here binêre kî derî dixwazî wira jî xwe re cîwar mişî şêle mişk tên digerin diçine Axbaranê. Axbaranê 13 gunda şêle mişk dikin. Zaro bûne. Wa têsa ser diqewime, sê hewa dibirin dibin. Dewleta Romê hêna zerîfê da. Dewleta Romê lê her sê ka dişîne Angilyayê. Dişîne Angilyayê sê sal e ki çar sal e lawika re bêjin were Angilyayê xelas dikin. Her sê kî vedigerin têne Stenbolê. Şeherê Stenbolê de qulixê didinî de. Ya ava ya ava ya milekî din tê. Rehmet dê bavê ava quliyê mihê ve. Quliyê mihê xwe ava telik dima. Erê eva eva ev gilî gotin ewî gilî kirine min bihîstiye. Pê pê xelqê min nestî nebihîstiye. Pê wî min bihîstiye. Ewî gilî kir. Got wextê êla sîpka welgeriya sê gund sê gundê êla sîpka pilên mabûn. Çav nedabûnê wekî êlê welgere karê xwe ew jî bikin. Tevî wan bêjim şev e, nîvê şevê ye, herkê nîvro ye, êvar e. Karê xwe bikin, derbas bin. Got pênc şeş şev derbas be, bala xwe didin yekî deş meriye. Gundî şixulê wî hev ye, diçe gund e, wî gundî, gundê din ê. Meriyê wî ne, wî wî. Gundê çi, halê çi, cimata çi. Kesê tune. Temam wîran piyê çûye. Ştine çûne revîne. Her sê gund pelên man nava wan de. Nava wan de ya deng bela dibe. De sê gund sê gund ya çi ben belengazan. Deng bela dibe dibe wele kezî maxay filan rojê. Bê filan gundî rastî êl eşîrê bê. Kezîm Axa kê bûye? Kezîm Axa ew ew zarê Êzdiye ne birine he ew ew zar e. Te ew rasta kifşkirî weke rastê hev bîn. De axa aqalarê eşîrê gi top bûne. Erê. Xwelî xwelî wan re dibê kuro dibê were em her sê bigerin hele em here eva çi dawe çi giliye. Erê zorê pê dikin îdî sê gund gundî çi bikin. Ku em çûn Medîne xwe dayê de has peya bû ser eskerê reş sere eskerê reş eskerê Romê xas e. Hema min re xeber dide xilas dike got em ne de lawke nêzdiya got em xwe re kom bûne jê rê sekinîne. Got zivirî ser axa lerekî êzdiya got lê pirsî got got eva çira sekinî ev çira tevî wan nabin. Got eva jî êzdî ne koma êzdiya xwe re were tobiye got got êzdî ne çira tevî wan nabin. Got got de were xwe re tob bûne sekinîne. Got nava wan derket. Got forma wî lê ye, a wî lê ye, gêmê wî lê ye, qe şûrê wî û mawzêra wî got bere. Got hate nava me selam aleykum, aleykum selam. Got got hûn çira tevî vana nabin, tevî êl eşîrê nabin, tevî xeberdanê nabin. Got got li hal hewalê me ha ev em sê gund gundê Êziyan e temam. Em vira pelê nimane got zûlê me dikin kulfetek birine. Got got qulî navê wî pirsî bû. Got got kerem ke. Got em tirkî xeber didin. Tirkî xeber didin. Got got ew ê kulfet birine awayê wî gundî kî ye? Got got filan kes e. Pêvan kes e serkarê wî gundî ye ew ê. Erê. Got ku ez ê van naka herim. Têxime ser wî ya. Tu qeranekî sa ser bibirî. Weke ew kevirê kuçikê xwe jî bifiroşe nikaribe bin derî. Ez sed rojî birim. Ez ê îlawa derbas kim. Û her sê gunda jî. Got me re bû darinde. Got me re bû darinde got ew emanî derbas kirin. Gotibû ez ê wekî jinê paş de bînim. Hûn ê hildin. Qulî gotibû na dînê me re dest nade em êzdî ne. Gotibû milê wî girtibû wê de biribû got pêsîrê xwe vekir hemayî li pê ve bû. Ewa êzdiyan e da. Nîşana êzdiyan. Wa gotibû te bigota ez ê hildim min ev şûra tepa te da bidoy da. Heta biningê te. Gotibû xwedê min qurbana we ke. Ez xwe xwe êzdî me, em zor rû bûne evî îngê ew îstoriya xwe gilî kiriye. Çi cûrê birine. Erê gotibû wakî ez ez virim. Em ê niha paş de bizvirin. Ez ê qelenekî issa bibirî. Wekî malê xwe jî bifiroşin eva axe axelerê wan. Nikarin bin ew axe derên. Nertisin ez sed rojî vira me. Ewa gotibû em hersêk Stenbolê ew ê Angliya hîn bûne hatine em niha Stenbolê waliyê Romê ne me heyfa êla Qûsê destê xwe li daye. Jadê teda Balşevîkê hatibû heşterekê konferanseke mezin çêkiribûn. Riça Nûrê dîrêktora wî bû. Nûrê Qîza Egî. Nûrê Polatov. Qîza Egî dîrêktora wî bû. Ew bû, Elî Xanê Serdar bû, lawika re çar pênc hev bûn. Ewana dîrêktorê wî bû. Hetanî sed şagirtî zêdetir hebû. Ewa Emînê Evdal wana gişk ewana xwe kirin. Casmî Celîl. Casmî Celîl lê ça ewana giv yê Vorpanosê bûn. Lê Elîxanê Serdar kê ye? Elîxanê Serdar dezdarê karî cihê xwe binivîsî jî. Dezdarê Êzdiyayê ewil bûye. Tîva 34 emrê Xwedê tê ser. Dimire. Ew îş çarkiriye. Şamîranê. Cemal kurapê te bû ne? Herekê me zara birakî. Ew kurê Xwedo bû, ez jî kurê Cindo bû. Lê apê min Cemal wana ça xwendin papa ewa? Apê te Cemal wana xilas kirin berî şêr. Berî şêr xilas kirin erê. Hevalê Cemal birine ber şêr ya. Wezîrê Heso wana birin ber şêr. Ha. Baş apê Cemal. Ewa Cemal sal lê xist kete rabûçî batalyonê. Wezîr çû nehat. Cemal Dedê Hesen gotî Şîrîn wena abla wan wisa lê xist. Ewana paş de man. Berê de çûn xwendina bilind. He? Berê çûne xwendina bilindî de wan erê. Erê lê ya. Îde Cemal wana ser. Ew îstorî dirêj dikişînin ser pera zengî jê re digotin. Wina dixebitîn. Raboçî batalyon jê re digotin. A ser wira man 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 Cemal got rojekê got avto vîlî seke tu çêkîst û tê de got hate wira sekin. Çî xebatê. Barê bizêz barê bizêz. Got ku kê we dixwaze bê şkola çêkê de bixwîne. Got got derê em xwe binivîsin herin. Nerê. Em vir anqa cefê bêton re dibînin em dimirin milê me. Milê me êvar bê îrî naxebtin. Got derdê got ku cema tore me bib me bib ber şêxî jî. Dîsa ev şêx çêtir e. Em nayne kuştinê nayne kuştinê. Derdî Hesen erê? Ew Derdî Hesen gundî me. Got min navê xwe nivîsî. Got lê da çû. Cemal got du roj ser ket keta ortê got got navê min xwend got got were rûyê altoyê. Hirmûr mirmûrê te çi to bitika. Erê. Ez wî curê hizan wan me çêkê. Erê. Çêka rewanê. Goş me şeş meha kire şkolê. Me cura vê şeş meha dikine şkolê. Cemalî de dewra xebatê dinî xebatê dest xebitî. Xebitî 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 heta kutasiya emrê xwe. Cemal kurapê te bû ne? Herekê me zara birakî. Ew kurê Xwedo bû, ez jî kurê Cindo bû. Apê min Xwedo bi qaçax bû. Mesela qaçax bû, diçû Tirkiyeyê dihat ne şev got qaçax tê. Erê diçû diçû pê dewletê diçû dihat pê dewletê. Pê dewleta Sovyetê. Çêkê dişan diçûn vî palnînî hildidan dihat. Dihat ma zor mesela mala te îda wila zanî hebû didanê da. Te jî ew çi lazim ya kaxaz ya çi hebûya te jî didayî de ew jî dida danî dida çêka. Dida çêka Ursa. Sibiya zaman hev re hebû. Zadanya dabûnê gazî kiribûnê gotibû gere gotibû gere tu bêyî. Herî şeherê şeherê wana jî navê yan kambaxê bîra min çi navê bîra min dabû. Apê xwe digot lotke naka dibênî erê berê digotin qeyîk. Got hat sekinî devê avê got em hez kendê da û ew ê qeyikê dajo. Got em bûne sê meriya. Em kenê çûn. Nerê. Pê lotkê derbas bûne. Erê lotka motor niye. Ha. Çemê Erez derbas Çem, çemê Araksê derbas. Erê Erez, Erez çemê Araks. Nerê. Ku ez dîna xwe din me xav viya. Evê ça sêkê me de me re got şirov vekirin çi cûre ye. Hopên Xwedê got em çin got emrê Xwedê. Got di çasav û ber bûn. Got yek milekî bû. Dizvirî dihat cihê wî derbas dibû yê dinê mir milekî dinê. Ha hev didîtin carek mayîn hev diqetiyan diçûn dihatin. Got siviya zawan hev re hebû. Ya her dewa ya her çaxstabûyê wan ra. Erê got lazek sekinî got em got em tehliyan ya wan dera. Got baranekî day da. Got baran nîv û tîpî bû. Erê got xwe dane binê wan navê sê wan hene ne bin da disenin. Erê got ewanî da ki plaşê xwe kişande ser serê xwe. Xwe dane binê wan plaşa wan ewê çêkirî zontîkê wan e çêkirî. Erê got em ketine binê zontî got got em ketine hundirê avayî. Got kilîta cem hebû. Got me derî vekir. Got me derî vekir, derî vekir. Got kosê qem dikarin bihejîn. Seyf e. Erê. Xem nikarin bihejîn kosê. Erê. Got min re got got zanî çi? Tenê tu welgerine ser pişta min. Got ser herd niga û desta ku xwe tav da. Erê got min. Paşiya wî qelûs kir û wî te ser piştê. Ew kir got rabû. Got benda rabû mîna şêra. Apê Xwedê got baran xwe re dibare got me. Got wana bin danin. Xwe re hatine cem hev di xeber didin. Bi şilî dibore. Got me sêfa xwe derbas kiriye. Got em hatin weke du kîlometre dûrî şehir bû. Dûrî avê bû. Got em hatin got ew me sekinî bû. Got me sîgnala xwe dayê de got hilda derî vekirin. Got derî vekirin hatin. Me wî de hundirê sêfê em lê dan hundir hundirê ew ê. Hundirê lotikê. Got me sanî hat xelas kir. Heval Rame rayê zirbe be, zirbê hesê, zirbê hesê zirbe da dima. De elektrîçken di mala Şîko ya pê Hesen rewanê. Wira re diçû aliyê Sêvanê. Elektrîçke mîna ya ça lê negan rewan da ne rabû çî. Ew jî wira re diçû, ew jî milî re diçû. Zirbe got em di vagonê de rûniştine. Erê got got cima de çim temam tê xwe re rûniştine xeber didin. Erê got Medîne xwe dayê da. Medîne xwe dayê da. Merîkî mezinî 80 salî 85 salî erkê 90 salî. Ew jî wê were rûniştiye mêrê mezin e. Çima xwe re lê dinêre ew dike. Gu gu. Gu gu ez dîna xwe didim hûn temam min dinêrin. Gu gu ewa min ma seva mar ez ha bûme. Qîçik bûye. Qîçik bûme bûme zerka hêka. Ku ku gundê me dilim kete keçikekî. Dilim kete keçikekî me ew keçik xwe revand. Xwe xwe file ye. Gum revand bir çûkire şikeftekî. Min bir kere şikeftekê ku ez hat xwar keme nav cîha. De, îro sibe gund ket, hewar gund ketiye. Qîza filan kesê reviya, revan ne îşev. Lê kes nizane kê biriye. Gu ez jî xatim xwar ketime nav cîha, gu ez zanim diya min zane, ew min kese nizane. Gu hatin geriyan mala me carekê dida hatin ketinî derketin. Ew kirin lawika re bêjim. Gu derketin çûn wek ez mal danim. Wek keçik birevandan gerem birevanda kê birevîne. Gu xwe ser rû hewa bilind bû ez jî nav cî xwe derketim. Gu diyam haş pê ye. Gu hine xwarin warin çêkir ew kir. Xwe ne hewle mewle dew çêkirin. Gu min kire terkê hespa xwe û şiyar bûm çûm. Gu kê haş pê ye? Gu ez çûm endilê hind nêzîkî şikefteyê de. Gu bû qîre qîre keçikê. Ha gu pirkî. Navê min hiltîne min xelas ke. Ha gu pirkî. Erê. Got min xwe jinikê ragihand keç kire. Got min dîna xwe dayê. Mar nîne ziya ye. Ziya. Lingê wî heta çoka kire devê xwe. Lingê keçikê. Dotqursîne. Got ez ha bûme rasa sekinî. Got ber çavê min ew yew keçik xwar. Mecûra bin got xelasî Ewî marî ew keçik xwar ez jî oha qîçik bûm. Tirsa. Erê tirsa qe ne min tiving da xebatê ne tişte da xebatê mesela bûme kevir sekinî. Ez hingê di havê halî de ne. Gayê girî kir. Got ziravên qetiya. Te xwe tu aqilê wan reşî bûye. Hêz xwest bûne xwe şer kirine, talan birine, tune şêlan ne pêşiya gundiya pêşiya rêwiya. Were ku qaça bandî tune memo. Lê kê lê dixe dikuje? Mamê Amê. Mamê lê dixe. Mamê gindê. Serok ew ça bîya bavo tu qet zanî? Ew jî bazirgan bîya xwaran çûye cê aniye genim aniye. Law para bêjim tê pêşiyê divê ez ê bazirganê te bişêlînim. Lê ez na bazirgan derî bazirgan bidî me. Were giliyê wan hev derbas bibe. Mamê gindê lê dixe lê dikuje. Mamê gindê lê dide Filîtê xwe to dikuje. Filîtê xwe to navê diya wî Şemî bûye. Şemî xaxa Êzdî bûye. Yekî belengaz ew bûye jina wî bûye qîza wî bûye. Lawika re bêjim Dibe tengasî ser payîz pêwî da. Pêş pêşî xwe lê dikin, tên wekî herin lê dikin, lêxin herin. Tên ewila tê aliyê Dîgorê, te gundê Dîgorê de taşnîk hebû, taşnîka re wê taşnîkê re jî digotin taşnîka Ecema. Gundê Ecema bû. Êvare tên tîne xwe dinê de. Baran wê dibare hendî sitar tene bikevnê de ew kin. Erê. Yekî dinê. Yekî ecem divê çi digerî? Divê heyal hevalên me hem. Devra manem dixwazin şevan de re bimînin. Heta sivê sivê em ê lê din herin. Erê. Divê devarê were mer li mala me. Xaxa ji serwerê gund be. Dibe diçe mala xwe. Dibe diçe mala xwe. Şixulê xwe ser qîzan xerab dike. Şixulê xwe tev qîzan xerab dike. Keçik bêjim 14 salî 15 salî heye. Erê pê dihesin wekî sa kiriye. Pê dihesin wekî sa serî keçikê kiriye. Digirîn belengaza heta sibe ona safî dibe. Erê. Dipirsin axa axelerê vê eylê vê zomê serkarê vê zomê kî ye? Divê wele navê wî Elî Axa ye, Êzdî ye. Erê. Taşnîkê hespa xwe siyar dibe berê xwe di mala Elî Axa. Erê. Diçe kur û divê mala Elî Axa kîjan e? Elî Axa miriye, rehmet ruhê wî be. Kur û divê tu riya Xwedê ketî. Elî Axayê çi miriye kur Elî Axa wan dîwana wî ye, eva mala wî ye, halê wî ye. Elî Axa sax e, selamet e. Tiştê îsa tune kur û nebêje wê te bikujin. Lawika re bêjim wê halê wê formê diçe ber derê dîwana wî. Divê korayî korayî sed korayî rehmet ber rihê Elî Axa be. Ew kingî mirî ez pê nehesiyam ez natime hewariyê. De cemata dîwanê dîwana mala Elî Axayê Emer Axa tê de rûniştine. Emer Axa divê xwe ker kin. Divê ker bin bira bêla çika kula vî çi ye derdê vî tiştê heye ya kî van pirsa dibêje. Hanê tên din a dî cîkî nîşan didê divê kerem ke rûnê. Divê Elî Axa ez im. Ew kê cav daye te te re gotiye tatî hewariya min. Divê hal hewal haviye gotiye Elî Axa miriye got ez hatime hewarê. Ez do hatime taşnîka ecem û îşev wira bûme. Ez vê sê hatime hewariya te. Erê. Go go kese gilî xwe min re bêje dilî te çi ye? Erê. Serokê xwe ji re gilî dike hal hewala kes hatime wî malê wî cûreyî ez bûme jina min bîye qîza min bîye. Xwe serê qîza min kiriye. De cuma sakin e. Tê de heye. Ew kiriye. Giz zendegirtî dimîn ça kiro. Ew ê zar zar rahatîna hal hewalê vî zarê ha vî cûreyî. Sê xort nav dertên. Sê xort nav dertên divê hûn di navê mêrik nas dikin hev nas dikin yê gundekî ne hûn. Ev yê taşnîkê ev yê gundekî din e yê dî gundekî din e hev nas dikin. Divê teslîmî meke. Çi heyfe em ê hildirin bernaz îra. Em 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 vayê wiya bernaz sax. Herî lawka re bê şev ser wan da dêfî dibe. Hilşine mala wî. Hilşine mala wî lê din serî wî jê dikin. Serî wî jê dikin û pişta xwe didin tê. Dê îca ew xwe xwe kurmanc bûne, ne êzidî bûne, kurmanc bûne. Îca mala Elî Walo, mala Bekir Begê, ew giregirê wê êlê jê re hespa dişînin, jê re. Tiştê kinc dişînin, nav nîşanê rind ba wî zêra jê re dişînin, çeka jê re dişînin. Wî cûre heyfa mêrê kildan. Mêrê kisa jî mala Elî Axa de dimîne ê pêce wext başê riya xwe dibîne lê dixe diçe mala xezûrê xwe. A kirine. Serî hev. Xirabî berî gele dibû mecû. Lê navê diya te rehmetî çi bû bavo? Êter. Êter. Êtera kê digotin? Êtera Heznî. Êtera Heznî. Bavo bibîne bavê te çû ber şêr nehat. Hûn êtîm man. Çi cefa didî, ça bû emir? Gel cefa emir çetin bû keno emir zaf çetin bû. Qewî emrî çetintir emir tune bû. Emrê êtîmiyê çetin e? Lê ne çetin e. Mala bê malxê, bê serwêr. Hûn başqe diban. Tu tevî malapanê xwe nedimay. Na cihê bûn, berî şêr cihê bûn. Berî şêr cihê bûn. Berî şêr cihê bûn. Îca îdê bavê min çû ber şêr, em mala pê me got tev hev man. Îca Altûn cem me bû heta senhedekî. Paşê îda Altûn çû, em tenê man. Lê gumana te hebe ke bavê te yê paş de bê? Na. Gumanê çem zar û çi guman kir. Goman çi goman çi goman çi bû law hingî min dimesa. Ez dibêjim gomana me wê nevê taqa zara çûçik bû. Gomana te ka hatibû. Diya te sal çende çû Behramê bavo? Heftê yekê. Heftê. Haystanê te ber bi xwe dikişand bavo? Lê ne dikişand Hayastan welatekî xweş bû. Xwedê ava ke. Em tê de hîn nezim bûn. Me tê de xwendina xwe hilda. Em gişk. Wekî mecal hebe tê gund da bima yan derkeve? Na. Wekî lawik. Dawa Qerebaxê nîbîyan dernediket. Yek cem hev ya bes bû mêrîk tenê. Emir dîsa paş da biziriya. Te çi tiştek bida guhastinê nava emir de? Ne çi bida guhastinê emir Tişt hebe yekî te emrê xwe de kiriye û te poşman bûyî, te xwestiye vegerînî wade lê nebûyî. Na wade dereng geyda. Wade dereng geyda. Wadekî xweş bû. Xwendin me dixwend. Şikor rind. Nav kore pey re em derketin. Em çûne xebatê kanala Elegezê. Şînarî çûn çêdikirin. Piropusk dane me em çûn kanalê xebitîn. Bextewariya emir çi dane? Merî pê çi dibe? Bextewariya emir xwendinê dane. Bextewariya emrî benda nav xwendinê dane. Tişta nakje xwendinê. Tişta nakje xwendinê. Çi kirî nevî te hene, nevî çirkê te hene. Erê Xwedê mirazê wan bike. Bûkê min jî hene. Temî te mesela te çi bixwast temî bidane ekî temî emir da wan lazim ba. Bira bira Xwedê mirazê wan bike. Bira xwe re hîn bin, bixwînin, xwendinê xilas kin. Ew serê gişkê. Xwendin serê temamî ye. Bira tenê nexwendî nemîne. Kur be, qîz be, bûk be, bira bixwînin. Hata merî xwendî me merî nanê xwe jî bixwe, merî hurmetê jî bike, merî siyanetê jî bike, merî marîfetê jî bike, hemû tiştê bê kirinê. Destê biratî hev qetîne. Mîne emrê çûyî paşda nayê. Bêje bava nena dayê dilberîne nîgar xweyê navê me wê bimîne emrê çûyî paşda.